Rewşa gundiyan jiyana me giya ye, me pas çînîne, dirûn bo firotinê. Her rojê hayî êkê diken tinê tinê neşên xwe mijûl diken. Hayî êku di diken ku şol bête kirin giya bête dirûn. Êka Temûzê em dest pê giya dirûnê diken û heya xilasbûnê em piştre dikêşin dikine ka û ka wila difiroşin. Em vê gavê giyayê dirûn. Ev heme pismamê min in, birazayên min in. Ha ne hayî me giyayê dirûn. Em ê vê giyayê dirûn heke Xwedê hez ket. Piştengê pê ereban kêşin yanî we qola nîne hema te giya dirû te kire para. Tu dê dirû, tu dê kêşî, tu dê patosê de, tu dê torbê wê kirî, tu dê dagirî. Heqê ereban, heqê patosê û heqê torban û heqê îşçiyê ku dagirîtin. Hema ew e ser bi ser. Selam aleykum. Bêgavê jiyana me ketiye ser gundê, karûbarê rêncberiyê. Em jî mane bê şol û Ku em îdarê xwe pê bikin mecbûr em havînan pê hindek giya miya bo xwe dikin û hindek karmarê gund heye em dikin pê îdarê xwe dikin. Jiyana gund de xweş e eger serbestî azadî hebît welatê me tev xweş e. Ewil bi nanê palan xanexanan denê. Herra pêşin çine tana fasûliye, xiya, kiliya, tirşiye, bacana, bi xwe tînin kene tirşi, bi sîrî bîbene, bitevêjin. Kulindan çînin, hêla oytê heme ti zaf e, filûk hene, zerdele hene, vîşne hene, sêvî hene, catê heye, pînge heye, soyas heye. Em dêne he ema evê dêne he hişk hûken, dama berxwe dê hişk bibî. Du rojan siya paşê dê hişk bibî. Paşê esatê em denê kîlo sê milyona, çar milyona bi xwe de. Em jî me çil ya bi xwe wê re dikin. Şûşe bin, deterjan bin, betanî bin, aman bin. Em welê kenê ya. Tu nabîne hevserê tinde ya. Hemana gunda me got hema biçine gunde sêvka xwe, qeysiya xwe, hulîka xwe bo xwe çêkin, bo jiyana xwe, bo zivistana xwe. Sêva xwe em bo xwe tine sêveloke em dene etara bo xwe tişta pêdkirin amana, betaniya, tişt mişta. Hema jiyana me eve ye. Me pas çûnîne, me rez çûnîne, hema eve ye. Tişt miştê tune. Xwe pê ve mijûl dikin. Eve dîne alûçe ne. Eve ham hiştke bo zivistanê xweşava gele xweşî, gele xweşa. Û qeysiya jî em dikene perstîl, em dikene bo xweşava, bo solkirinê. Hanî bo hemû tişta gele xweş in, qeysî gele xweş e ya. Yê di gundane, yê di dovalin. Xwedê ya ji me bête em we dikin, em baxçê xwe diçînin, em di xiyara, bacana, fasolya, hanî tişt û tiştê te bîbera. Em jî bo xwe diçînin, dinya hindî nexweş bûye, giranahî çêbûye. İnsan hemû bê meaş in, meaş çûnînin. Hanî dinya gelek zor ketiye.